Ji Hêvî FM Cejna Qurbanê li we pîroz be. Ez Seyran Ehmed û hevkara min Jiyan Îlhan em ê ji we re xelikeke taybet bi roja sisiya ji cejnê pêşkêş bikin. Belê guhdarê me di xeleka îro de mêvanê me hunermendekî hêja ye hunermend Qasim Xeybî. Belê Seyran cejna te pîroz be û cejna hemû guhdara cardîs pîroz dikim. Bi xêrhatina mêvanê xwe dikim Qasim Xeybê bavê Îmîş tu bi xêr hatiyê cejna te pîroz be. Ya we jî pîroz be. Belê birêz Qasim dikar xwe destpêkê de ji guhdarî Hêvî FM bide naskirin. Bi xêrhatina we jî dikim silava li her kesî me guhdar dike. Cejna we teva pîroz dikim ya karmendê Hêvî jî kê. Ez navê xwe bidime naskirin yan ji te? Belê xwe bide naskirin. Ez Qasim navê gundê bi xeybî bi xeybî hatime naskirin Qasimê xeybî. Belê. Elakê te te re hatîne wilo? Av êmîş e ev jî kê. Belê. Navî êmîş e. Bavê êmîş te çi ji me re stran hazir kiriye? Xwedê me gelek ji wer hazir kirine ji bo wê cejnê. Temam kerem bik a tu xwaz bêje. Ser çavan xwe sala. Destpêkê de ev derfet em spasiya we dikin ku ev derfet da me û spasiya hêvî radyoyê we jî dikin ku dengê me bigihîne gelê me û ê gelê me jî bigihîne me bi rengekî zelalî û rastî ez vê cejnê li we teva pîroz dikim û hemî guhdaran û ev ji diyariyan bi we re. Tenazikê te delalê Gulbaharînê Ketiye neqiba dike ciga birê xwe daye Bêriya danê sibê ez ê dikim nakim çarê Hemdala Xwedê ji rondika ji hêsira navê xalî te nabînê Dînê kumarê min got piştî heft sala ez jî gû berê narînê Ez û xwewanê min bû Nazê bala xwe didimê ketiye tora Jindî kotî mêrê heramê Xwe zêr û zeber lê tişt xwe dînê Dînê kubarê min got belkî divê kevaniya mala bavê min bi çavê min herê werê Ez ê bala xwe didimê ez ê bime birîndar û nexweş û perîşanê nav livînê Dînê. Ez ê biçime divê dêra û caniya kenîsa bisekinim ez ê bikim hewar ez ê bêrevî bi qurbana te me ez evdê te me. Ava heft salê min temam û dilê min avdana Xwedê birîndar e bi xem e bi êş e bi jan e lê beyeleme ê wezînê eger bavê te melayê ye bê feqî divê deriyê camiya we me. Nala dînê egir bavê te keşê ez ê şemamê lê dêra wime. Lê lê dînê egir bavê te doktor ez ê noxeş û birîndarê wa çavê te me dînê. Dînê kubarê min gokulê adala Xwedê giranê lê li jê parde. Min dî cana malê xirab raşte cerê avê xwe berda min kanîka pêşiya mala ji gundî parde. Ez ê qurbana wê bij û bala çavê reşî bile çikilê subhanî navê kalê. Dilê ezala Xwedê nav êş û can de. Ez ê ravê min kotînim endêşê tê mêrê heram min bikujim. Ez ê destê kina xwe bigirim birevînim xwe bavê warê Tirko Qeyser bade kinê. Dengê te li dinyayê bi, saeta te xweş bi. Belê hunermend Qasim bandora kîjan hunermendî li ser te hebû yan jî tu bêhtir li kê guhdar dikî? Xwedê Xwedê piştî cama em berdewam nekir yanî enverîste wan çi dibî em ê Kurdiya xweş Belê. Bekalorya min xilas kir çûma cama Ez de Fransî min dixwend min berdewam nekir lê rabû me dist dengbêjiyê kir. Bi rastî bendora ya hunermendê ew li ser hew Şivan Perwer bûm gelek stranî digotin ez pê gelekî tesîr bûm rastî. Û salê pêşî de ev nagê û çûçkaniya nû min dist hunerê jî kir bi rastî min raşta tembûrê Birakî me hebû tembûr anî gund û ez fêrî tembûrê kirim. Weke stranê şivan perwe me digotin û vê bavê min jî kê stranê kevnetor gelekî digotin. Min gelek yanî ez ter bêjim Turkiyê me folklor tişî bûye ji stranê bi rastî. Belê bavê Êmîş di biçûkaniya xwe de bêhtir te li kê guhdar dikir ji hunermenda? Bi Xwedê weke niha min got te ez ez diyem fêrî tembûrê bin min li Şivan Perwer bêhtirî guhdarî dikir. Heta yanî sala weke bêjê not û di duwa û siya jî ev em çûne şahiya û dîlana me re bû bi vê tariyê bû Esed Gabar yanî bi ringê Gabarî ez niha alem gelek min nas dike bi ringê Gabarî bi rastî. Belê, bavê te û birayê te piştgiriya te li mal girtin got karê xwe yê hunerî bike. Belê, ewînakê bi rastî tembûr tişkî nû bû û di wê wê çaxê de yekî zanîbû yanî amûrjinek be meselen li azifek be meselen li tembûrek tiştekî wilo ecêb didîtin. Ewînakê bi rastî di wê hingê de ew jî weke gotî mulim bû bi warê hunerî de û Ewî şano çêdikirin mesrehî tê bîra min ez ez di ya destpêkê de sefê ewil şeşa wa bûm. Ewî jî mesrehiya şanoya Leyla wa Leyla Qasim diqedimand. Ew ew jî yanî hunermendek bû bi rastî. Di wê wê çaxê de ez bêjim berî notî bû. Li li Endîwerê mesrehiya Leyla Qasim çêkirin. Vêce min diraştek tê bî milê se ewî nakid û ka dewran bêje me û tembûr te anî û stran û yanî wê çaxê hingî yanî ez çi bêjim heta yê ku şivan hes dikir bi nû bi kurdiyeta xwe dihise yanî şivan perwer bi rastî bandorekî gelekî gelekî ser me hebû. Di wê eyamê meselen yanî navê bajarê kurdî me da naskirê, navê Cegerxwîn me da naskirê, navê heta bêjin qewmiyeta kurdî heta bi Heta me xwe nas jî kir bi rastî. Bandorayê gelekî ser me hebû bi rastî. Em di vî yani wek dibêjim di vê merheleyê em derbas bûn heta. Belê guhdarê me hûn karin peywendiyê bi me re bikin yan ji mamoste Qasim re biaxivin li ser jimara telîfona me 429 566. Belê hunermendê me hêja te tiştek di stranê hunermend Şivan ezber kirine. Belê. Dikare ji me re tiştekî bêje? Ser çavê me Amsala. halim Ez dilgeşi canim ji dozê şivanim Sazam ne kevnare Ezine yedidarim Resmi sazam nûye Tiştine derinim Ez dilgeşi canim Dinbêjim te qurbanim Leşkerim şoreşvanim Roja cengê şervanim Ez dilgeşi canim Dengbêjim te qurbanim Leşkerim şoreşvanim Roja cengê şervanim. Bir rengi nuje dil bişadi derken Bir rengi nuje dil bişadi derken Lihanu eyvana Yufinim kuşkuvana Dem hemmi dil geçmin Neyne nuşu serbeşmin Ez dilgeşi canim Dengbêjim tem qurbanim Leşkerim şoreşvanim Roja cengê şervanim Ez dilgeşi canim Dengbêjim tem qurbanim Leşkerim şoreşvanim Roja cengê şervanim. Hêvî FM li ser pêla 100.5. Roj û şev şadî wê bir kurdumanî Roj û şev şadî wê bir kurdumanî Desterim de gelbin Kurda dibin peşevin Desterim de gelbin Kurda dibin peşevin Ez dilgeşi canım Dengbêjim tem qurbanım Leşkerim şoreşvanım Roja cengê şervanım Ez dilgeşi canım Dengbêjim tem qurbanım Leşkerim şoreşvanım Roja cengê şervanım. Gelek spas dengê te her hebe. Spas we jî. Belê seyran em ê car bibînin bêra guhdara ku îro mêvanê me li stûdyo Qasim Xeybê Bavê Îmî Şilmere ye. Çi kesê bixwaze ku lê guhdar bike û daxwazê xwe jê bike karin me biger ser naveyên me 429 566. Belê mamoste her hunermendek bi stranekê tê xuyanî kirin. Gelo a strana tu pê hat naskirin kîjan stran bû? Wallahi çi bêjim te stran Dirêt em di ji not û du siya vir de ez çûme daweta dîlana gelek stran hatin xwe gelek cihaz kîne em dihatime xuya kirin û vê tariyê ji 2010 de Elî Kodîno min got ya ya mamosteyê mezin Şehîd Gabarî bû min bela kir li vir bi rastî diyarî ji min şiyand berî derkevê min bela kir li vê dê Qamişlo. Kîjan stran bû? Elî Kodîno. Belê. Ew ya bi rastî pê gelekî hatime xuya kirin ew stran. Got kar bi hinekî tê jê min ji me bistir. Elî ko Dîno. Elî Kodîno dara bidmîno Bejin zirame tu xwîn şêrîno Ji ber tê meymone jin bûn xatîne Ji ber tê meymone Elî jin bûn xatîna. Meymo tê ji bajêr e Delalê dayê tê ji bajêr e Qumaş kirîbû gazî bi zêr e Bextê Lazgî Seydo bê Elî ne mêr e. Her hatî hatî Elî pêr hatî Xara ereba hate welatî Ji bextê meymûr e jin bûne qatî Bextê Îdoy kotî bêt bo jin bûne qatî. Dengê te li dinyayê be, destê te sax be. Belê hunermendê me hêja, ti stranin taybet bi te hebûn yan jî te ti kasêt tomar kirin ew şahiyê tu lê hazir dibû te stranê xwe digotin yan jî ê hunermendin dibûn? Bira gelek stranê min jî hene, stranê xwe jî gelek cara dibêjim. Tomar kirê ê go min çêkira bi rastî hena ji elfên û Ji 96 de heya û 2006 jî heya, 2007 jî heya û 8 jî heya, 10 jî heya. Ev taybetînek xas bibûn yani. Ji awazê te bûn, ji awazê min peyvê te bûn. Belê. Te tiştek ji wana ezber kiriye? Aha, temam ezber kirine. Ez ê strana Nêrgizê ji wer bêjim ev jî gêj awazê min e. Nêrgiza min nêrgizê, delal e tim rengizê, Mîna xweşî jê dizê, mîna çiyakê hindirîn. Nêrgiza min nêrgizê, delal e tim rengizê, Mîna xweşî jê dizê, mîna çiyakê hindirîn. Kesk û zar û sorî wekî alê bi morî nabin wê hildin jorî jê têr nabin dinerî. Kesk û zar û sorî wekî alê bi morî nabin wê hildin jorî jê têr nabin dinerî. Nêrgiza min nêrgizê delalê tim rengizê mîna xweşî jê dizê mîna çiyakên derî. Hêvî FM ji bajarê Qamişlo ser pêla 100.5. Tu kulîlk û heleza Rûwek nîvişkê feza Ez ê vê mê bigeze Zivistanê li xurîn Tu kulîlk û heleza Rûwek nîvişkê feza Ez ê vê mê bigeze Zivistanê li xurîn Nêrgiza min nêrgizê Delalê tim rengizê Bêhna xweşî jê dizê Mîna çiyakên derî. Çav bikilê ribatê Zû pê vekin xelatê Piştî meha sibatê Wê bê adara rengê Çav bikilê ribatê Zû pê vekin xelatê Piştî meha sibatê Wê bê adara rengê Nêrgiza min nêrgizê Delalê tim rengizê Mîna xweşî jê dizê Mîna çiyakên derê. gazin, tev henek û tinazin, ji bavê wê bixwazin, bejên bilind a nermîn, bi gotin û bi gazin, tev henek û tinazin, ji bavê wê bixwazin, bejên bilind a nermîn. Nêrgiza min nêrgizê, delalê tim rengizê, bêhna xweşî jê dizê, mîna çiyakê hindirî. Gelekî spas, bi rastî stran gelekî xweş bû. Lê aniha seyran telefonek me re heye. Elo, cejna we pîroz be. Cejna we jî pîroz be ya we û ya mamosta Qasim Xeybî jî. Gelek. Kî me re ye? Mesûd Dêwanî. Gelek serçava. Serçavê em re kêm sor. Sax be, çawa na? Sax be. Dixwazim wilo stranek Seîd Yûsif tu ji me re bêjî ku ecî nebî. Ser serê bike kêm sor. Serçavê. Çawa Stranek wilo bê tembûra te carekê em mala muxtar bû me hez kir gelkî xweş bû. Serçavê me. A diyarî ji we re û ji muxtarê Xeybî re Ebû Şadî û ji xelkê Xeybî re û ji xelkê Qamişlo re. Belê gelek spas birêz Mesûd Dîwanî ser telefona te. Saet xweş. Gelek spas. Bavê Emîrsê daxwaziya birayê Mesûd cî bî. Belê guhdarê me em dixwazin bînin bîra we jimara telefona me 429 566. Tu bejn levlavî, tu heyvî tu tavî, tu bejn levlavî, tu heyvî tu tavî, tu rih şîrînî lê tu bayî tu avî, tu rih şîrînî lê tu bayî tu avî. Tu hebî wez heme, tu nebistin neme, tu hebî wez heme, tu nebistin neme, her dem hewcey te me nej te bê min kes nabê, her dem hewcey te me nej te bê min kes nabê. Xwîna te şîrîn e, şane hingivîn e, xwîna te şîrîn e, şane hingivîn e, ma heqê min nîne lê dîn bim her dem gavî, ma heqê min nîne lê dîn bim her dem gavî. Dibînim wî rûyî weke heyvanûyî, dibînim wî rûyî weke heyvanûyî, ya min divê tu wî lê wek hevrîşmê xamî. Dilber hat û dibezî, yekser wê dilê min dî, min nerî û ahê kişand, wê got ax min got xwezî. Dilber hat û dibezî, yekser wê dilê min dî, min nerî û ahê kişand, wê got ax min got xwezî. Dilber hat û bi rê ket, fistanê wê ber bê ket, sing vebû çavên pê ket, xweska zûbana terzî. Hiş û sewdanên cem e, bo birînê melhem e, lê hingê vê dişim e, rûwe gulên qurmizî. Wê ji xwe re bikim yar, bi dilî bikim bahar, sîncana min dime xwar, ne pişkê û ne dimizî. Wê ji xwe re bikim yar, bi dilî bikim bahar, sîncana min dime xwar, ne pişkê û ne derizî. Hunermendê me hêja hestê te li dinyayê be. Sax bî. Saeta te xweş be. Belê guhdarê me ez dibêjim telîfonek me re ye. Elo. Elo merheba. Ser çava. Çawa yî? Sax bî çawa yî Ebdulxenî? Ya Sehera. Seyran. Seyran. Çawa yî tu baş î hedê? Sax bi rebî tu çawa yî? Eyda te bimbarek bê û kul am û tî bi xêr û kul Cejna te jî pîroz be. Û ummeta me giş bi xêr bê û welatê me bi xêr bê înşaellah. Û ez bi xêrhatinê di navê çi ye Qasim Xeybî ne? Belê hunermendê me re Qasim Xeybî. Cêr dikim û dengî wî gelkî xweş e. Ser serê. Û stranek Seîd Gabarî beraj me re bêjê. Belê yekê Ebdulxenî. Û ez diyarê we dikim û ehlê xeybî gişî ne şapiznî ne timam. Ehlê xeybî mele Hecî Esadê Cim'ayê xalê min e. Ey ser çava, ela sala. Çavê te neyşî. Û ehlê şewitî. Û helê şorik û Xwedê xwayî kê ji war bişênî. A tima me re şênim û ji ser re jî. Ser çavê me li ser Zarokê te hebin, pîreka te hebê û ji birayê xwe re û mamosta Mesûd re û ji Hesan re û ji Seyran re û ji Katya re û ji Hoşîn re û ji bavê Fehed re û ji bavê Laleş re û ji ca ca Dilo jî pîreka Ebdulwehab e ez ji wê re jî çînim. Û ji cemî'ê evê got Husên û dibistan ji bîr nekin. Ew jî keçikeke yanî gelkî sewtayê xweş e. Ez lavê xwe ji Salih re û ji timama re şînim. Kî însanê guhdar ez ji wer şênim û her sal vî çaxî înşallah ala tûl hûn sax bin û xweştir bê înşallah wez'ê Qamişlo û ê Sûrî gişî û hûn sax. Hêviya me Xwedê înşallah înşallah. Înşallah dewxir bê. Belê hunermendê me hêja tê daxwaziyayê bi cî bîne tê ça. Alo Sara. Strana Seîd Gabarî kirî, stranek jê Seîd Gabarî. Telefon heye? Kerem bike stran heye. Telefonek mar heye jiyan. Belê Seyran. Alo. Roja we bi xêr û xweşî bê. Roja te jî bi xêr. Hûn çawa ne, hûn baş in, eyda we pîroz bê. Sax be, eyda te jî pîroz be. Birayê Qasim tu çawa yî? Ser serê min. Mamosta Seîd bi we re ye. Ser çava mamoste. Sax be Rabbî Xwedê ji te razî bê. Birayê Qasim em kevin te nas dikin bes ekîde tu me nas nakê. Em gelekî spasiya te dikin hatina te yê vê bernamê îro. Ser çavê me. Dengê te yê xweş tu sax bê Rabbî. Sax bê. Em bi xwe em nêzîkî hev in em jî ehlê gundan e wek te bes em hatine Qamişlo haliyen. Ya ulema û filan hemû ji gundan e ma. Newlo? Walla. Sax bê Rabbî tu sax bê. Dîsa min bêjine we eyda we pîroz bê em gelkî ser we dirêj nakin. Wela bavê Fehed wê daxwaza stranekê ji birayê Qasim kê. Hema strana ku wî xwest ez ê wê stranê diyarî li her kesî nasa û ehla û û ê ê ê ku li vê li vê dengê Qasim dihsênin û diyarî ehlê me yî Sihil xwê mû birayê min xwam Meryem û pîrekam Diya Seed û Seed û Siûd Sirûr û Sehar û ji we re jî berî hemd tiştî û ji bavê Fehed re û ji bavê Tehsîn re jî û Ebû Salar û Diya Salar û qisûr efû kin belkî carna em nava zêde dikin bes dilê xwe digirin ku em diyarî li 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 şexsekî dûa dikin dibêne çima we diyarî me nekiriye heme diyarî ji hemî kesî re û dîsa ji we ji kadrê bernameyê hemikî re û dîsa saeta we xweş birayê Qasim spas ji dengê te. Birayê Seîd em spasiya peywendiya te dikin. Birayê Qasim ka tê tişkî bêje. Daxwaza stranek Seîd Gabarî kir diya Belê. Lêlê raymo lêlê te ji zwanake Çelengê ciwan lêlê te ji zwanake Çela bazê ralê anya xwanake Men asêwlekê gunda sîng û berake û piştî tayê mişê wapa ziwanake. Lêlê maymokê lê tata nûr dada û çelengê ciwanê tata nûr dada û ez dawata taxê zendê zerbada û dest goziya te me kurko. Te dejmên berda û piştî çavê te ro zega mêrana. Lê lê meymokê lê te na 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 Ji meymoka mêra lê codek xêrxana û em ê xwe dakî lê şîrê xezana Destê min bigire kuriko dam her nemana û piştî çavê te lo dinya matana. Û bejna meymokê lê rîha rayê û mişwera çandî lê keriya bajêre soz bidime navê ku sanayê dim ji xelkê re. Belê gelek gelek spas. Belê Seyran ana re telefonek min re heye. Elo cejna we pîroz be. Elo merheba. Ser çava. Cejna we pîroz be. Ya te jî pîroz be. Hûn çawa ne? Saya canê te kî min re ye? Ez Roz im. Roz ser çava Roz. Çav neyîşin. Çawa yî hevalê Qasim? Ser çavê min sax be. Eyda te pîroz be. Ya we jî teva pîroz be. Ser Sax be Rebî. Dengê te gelekî pir xweş e. Sax be, sax be. Ez spasiya te dikim ser dengê te û tembûra te. Sax be Rebî, sax be. Belê xwişka Roz, çi daxwazê te ji hunermend Qasim Xeybî hen goş ser bistirê? Ez dixwazim strana Mihemed Şêxo ku Ezî tu nebê. Ser çavê min. Tu diyarî kê dikî vê stranê? Ez diyarî we dikim û qîzê apê xwe Nisrîn û Emîne. Belê. Belê û heme guhdar ez dikim. Belê Roz, gelekî spas ji bo telefona te û vê stranê min diyarî hemû malbata te dikim. Spas ji bo we jî. Saet xweş. Ser çavê min, sax be. Mamoste Roz daxwaziya stranek Mihemed Şêxo kir. Hezar silav û rêz û teqdîr û îhtîram ji gorna Mihemed Şêxo re û ji kesê ji Mihemed Şêxo jî dikê silav kir. Nisrînê sorgul vebûn û bê tenê wilo ma. Buhar hat û tanî derbûn û zermaye ji serma. Nisrînê sorgul vebûn û bê tenê wilo ma. Buhar hat û kanî derbûn û sermaye ji serma. Were were wer Nisrînê Yezdana çakê bînê Rû pîrozê û çav şermînê Were ronya sarya jînê Were were wer Nisrînê Yezdana çakê bînê Rû pîrozê û çav şermînê Were ronya sarya jînê. Nisrînê bê buharim dûrî xemla wan. ava. Bilavlav û bihawarim mînake wê di dava. Walînê bêbuharim dûrî xemla wa çava. Bilavlav û bihawarim mînake wê di dava. Were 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 stînê Yezdana çakê bînê Rû pîrozê û çav şemînê Were ronya tarya bînê Were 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 stînê Yezdana çakê bînê Rû pîrozê û çav şemînê Were ronya tarya bînê. Hêvî FM ser pêla 100.5. Wesrînê heyfa jînê here wilo bêbuhar Gulsen û bîranînê behlorîn û gewar. Wesrînê heyfa jînê here wilo bêbuhar Gulsen û bîranînê behlorîn û gewar. Were were wenestînê Yezdana çakê bînê Rû pîrozê û çav şermînê Were ronya tarya cînê Were were wenestînê Yezdana çakê bînê Rû pîrozê û çav şermînê Were ronya tarya cînê. Dengê te here hebî Birayê Qasim spas. Belê guhdarê me ji bîr nekin hûn karin peywendiyê bi me re bikin ser jumara telîfona me 429 566 telîfonek bi me re heye elo. Elo merheba ji we re. Ser çava. Çawa ne? Sax bi Rebî. Jiyan çawa yî? Gelek spas. Çawa yî? Walla elhemdulillah. Jiyan ez ê suala hevalek te kim. Kerem bik. Bêrîvan tu nas dikê Bêrîvan tu were hûn pev re dixwendin. Çi dixwend Bêrîvan? Walla bi wer dixwendin çi dixwend nizanim. Ey walla gelek Bêrîvan me derbas dibûn. Ca nizan bê te behsa kê dike. Bêrîvan Silo çi kî Belê belê min nas kir Bêrîvan Silo çawa ji Rimêlan e. Keçika xwe min e. Ne wilo ser çava. Walla gelek cara behsa wê dikir. Rastî. Ji ber wilo wexta ku ez hatime îzahê min suala te kir. Got walla ji bo întîhara çû Şamê Belkî te 20 wilo beramcê min li îzahê hebû. Bi cem suala te kir gola çûye Şamê ji bo îmtîhana te. Belê bavê Fehed îro me rê mêvan hunermend Qasim Xeybê tu çi daxwaziya jê dike? Merheba birakê Qasim. Ser çavê me ya sala. Çawa yî? Ser serê. Ez bê te nas kirim ez nizanim walla. Ka xwe bi de nas kirin wa. Bavê Fehed. Te ber gelek car ez dîtime walla. Ser serê. Ez ê tişkî besît zê bêjime te li wexta li mala Ebû Ciwan. Mala Hemza Ebû Ciwan. Belê belê. Mala Nezha. A ser çavan. Ala sala. Hate bîra te. Ser ser a. Xelat bê nehate bîra te bê qey. Belê belê. Aywa. Ez teleba stranekê jê ji te kim. Kerem ke. Stran ez û birakê Seîd pê re pê ve mişterek im gomlê be Hüseyinê ji xwe re. Bêje. Teleba straneke Seîd Yûsif ez ê bikim diyarî Seîd dikim û û aîla wî tevî û Ebû Yasir û Saleh û Rojda û Înas û Îman û Hêlîn û Diya Evdilxenî ez teleba wa ji ez dixwe diyarî ji wa re. Teleba straneke Seîd Yûsif jî ez ê ji te re ji te bikim ku tu bêjî. Ka bêje kîjan strana? Ez ê bimirim dînê tu sebebî. Ez ê bimirim dînê tu sebebî. Ez ê bimirim dînê walla tu sebebî. Got karibê bêjî. Ê de baş e got ez vê ez ev gelekî negirtî ez ê kedî ji te re bêjim. Ma ma min meqtaa pêşî te re got agir berda dil û nav û kezebî. Nabe ya. Dibe ez ê bimirim dînê walla tu sebebî. Te agir berda Dil û gurçê ku kezabê te bextîna. Got dibêjim lê sar bextê tavê tu bibim nara bê tu ez kirim çi halî. Wê ser serê va te ji dêla min got. Na na Ez spasiya te dikim. Bêje bêje. Bi rastî bayê Fehed dengê te pir xweş e. Em spasiya te dikin ser telefona. Selam, saetê we xweş. Selamet. Gelekî kêfxweş bûm bi dengê te. Selamet alem. Îro Em ê daxwaziya te bi cî bînin. Kerem mamoste. Dawa stranek Seîd Yûsif kir. Belê birayê birayê Qasim ez dixwazim ji te bipirsim te hezkirin kiriye? Ez dibêjim qey hunerî û hezkirin min ve ve girêdayî. Tiştekî wekî her kes ke hezkirinê dike. Dikarî ji me behsa wê bike? Bi xwedê. Te tu stranên taybet pê çênekirin? Walla ev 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 rûniştinek ferah jêr divê. Belê keremek têda xweziya xweyê te herî cî bîne. Tamam. Ji bin kêla Memozînê çav hingivê tîrlêkê da. Eva yar hate civînê ben li dil wê hişgirê da. Ji bin kêla Memozînê çav hingivê tîrlêkê da. Eva yar hate civînê ben li dil wê hişgirê da. Roj li azmana biçûk bû li ber bejna te şingînê. Çima îro tu xemgîn bû were ji bircê nazenînê. Roj li azmana biçûk bû li ber bejna te şirînê. Çima îro tu xemgîn bû were ji bircê nazenînê. Bes vî dilî bibirêje bi awirê tûj û zêra. Dîlê dava kî ye bêje kul min li min cerg û hêna. Bes vî dilî bibirêje bi awirê tûj û zêra. Lê dava kî ye bêje kul min li min cerg û hêna. Dilê bi êş derman dike ka ji nêva maçekî yar. Sergijimên şiyar bike da li dil nû bibe buhar. Dilê bi êş derman dike ka ji nêva maçekî yar. hişk girêda. Gelek spas mamosta. Bi rastî xuya dike ku te stranê gelek hunermenda ezber kirî ji bilî Strana min e, stranê min e. Seîd Yûsif, Seîd Gabarî, Mihemed Şêxo te êkê jî ezber kiriye. Ez derecayekê Şivan Perwer, dûra Seîd Gabarî. Tam hat keyf bi xwazî dikarim Bavê Slavê Fîraz jî xuyay te ezber kiriye. Belê. Slavê min jê re jiyanan. Belê guhdarê me em ê bor berdewam bin mêvanê me yê îro Qasim Xeybê bavê Êmî Şirmere ye. Lê hûn karin pêwendiyê me bikin ser hejmara telefona me 429 566 ana herin navberekê kin wê lo vegerin. Kes kes bû ba rezvan tijî bû baya rez Gilaz bû ba şivan tijî bû baya xwez Kes kes bû ba rezvan tijî bû baya rez Gilaz bû ba şivan tijî bû baya xwez Elkû devam til cem bawkilê çavê te ba mest Elkû devam til cem bawkilê çavê te ba mest. Lo Xwedê yo malê ave Te da min kiçer bejin zirave Lo Xwedê yo malê ave Da min kiçek bejin zirave Kengîn bibin bû ku zave Em xelas bibêj kul û merez Kengîn bibin bû ku zave Em xelas bibêj kul û merez El ku dibam til cem bawkilê çavê te rames El ku dibam til cem bawkilê çavê te rames. Xezatî bû ba gule sor Ez fêrî ba mala wirdûn Xezatî bû ba gule sor Ez fêrî ba mala wirdûn Mamosta dan dikê sor Ez hat ban dibûr wê dergez El ku dibam til cem bawkilê çavê te mames El ku dibam til cem bawkilê çavê te mames. Ez xwe dikim keçikê Çilengê canê nazikê Ez xwe dikim keçikê Çilengê canê nazikê Dilê min bixe qirikê Dilê min derxe kul û merez El ku dibam til cem bawkilê çavê te rames El ku dibam til cem bawkilê çavê te rames Kilê çavê te rames. Hewsa çûn bi hejmar bi hejmar bi hejmar bi hejmar Welbendî te dima kubar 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 Ev hewsa çûn bi hejmar bi hejmar bi hejmar bi hejmar Elbendî te dima kubar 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 Ay dîtna te dermanê dile Serî firînî aqil ew bar ber te çiye bar çiye bar. Dê min diş pelê gulane Ew bejin şitlar hane Lê weke sêvagane Şîrîn wek hingivêşane Lê min diş pelê gulane Ew bejin şitlar hane Şîrîn wek hingivêşane Lê weke sêvagane Natin min bar mecmar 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 Elbendî te dima kubar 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 Dîtna te dermanê ne Serî firînî aqil ew bar ber te çiye mar çiye mar. Min narîne nawarê canê wazê bir min ye zinarê Ronîno me dermano. Min orêka beriyê narî. Belê guhdarê me dubare cejna we pîroz be, dubare bi bernameya me bi we re berdewam e. Hûn karin peywendiyê bi me re bikin ser jimara telîfona me 429 566. Belê Seyran behs gavgavî we behsa kasêtê kir. Gelo mamoste çi zehmetî te derbas bûn dema te kasêt tomar dikirin? Xwedê bi zehmetiya tomarkirinê heye negotine. Bes hevalên hene ez qenciya wan ji bîr nakim rastî gelek alîkarî min kirin. Bavê hemû heye li vê dê min re alîkarîkî piştevanekî gelek mezin yanî alîkariye aliyê tomarkirinê wan de bi rastî pêk hatî aliyê mosîqê de û tomarkirinê bi rastî. Belê mamoste piraniya stranê te semaî ne û dîla ê dîlanê ne jî. Belê ez ya ku dibêjî hemû renga ez karim ji te re bêjim. Belê. Ne bi rengekî tenê ez na gelek navê yani serin bi navê rengê dîlana şahiya ser me ez karim wekî dî jî bistirêm ji te re hev semaî ez karim ji te re bistirêm çi bixwazî. Belê wek ku em zanin te hat bêhtir naskirin bi stranê yê Dîlana ê şahiya bêhtir hat naskirin. Te stranê Dîlana jî yaz dikirin ne wilo? Belê. Belê hunermendê me bêhtir stranê ku te tomar dikirin bi kîjan rengî bûn? Xwedê te dî em ketina berî ve bûyera bi rastî berî bûyerê 2011 a nakê bûyerê nexweş ev pênc salê em bi hêvî ne aştiyane û aramî vegerê li vî miletî. Bi rastî nuqteke muhim e gerek me behs kiribana jî. Belê keremek. Beriya ênakê ev tiştên han dibînin nebûn bi rastî. Ev komkujiya hav koçberbûn û ev û malwêranî ev ehdasêl û tûj û dijwar tune bûn bi rastî. Her kes ez bêjim alem gelek dilxweş bû. Bi Xwedê gelek hevala telefonî me jî dikirin ku Qasim bi Xwedê berî 2010 yani 2010 de 2010 de ku Sûriya me û ev welatê me ku xweştir bû ji Ewropa. Yani ku bêje ez çi bêjim. Tengî de bi rastî dilê me xweş bû. Şahiya bûn dîlan hebûn. Xwedê belkî di havînî de di va wextê cejnê û cejna qurbanê dî de em sî rojî nehatine malê. Ne wek evê bû yani rastî. Xweşî hebû. Stranê me jî tev ê kêfê bûn rastî. Tu dixwazî bêjin û bandora vî şerî li ser hemû kesî hebû. Erê wellahî. Ser hunermenda jî hebû. Taban ê esasî em in ê ku bandor li ser. Belê Seyran ana telîfonek me re heye. Elo cejna we pîroz be. Merheba. Ser çava. Çawa ne? Gelek spas. Tu baş Şêwa be. halê we, rewşa we çawa ye? Gelek spas. Cejna te pîroz be. Ya we jî gelkî pîroz be. Ser çava. Cejn tev Kurda tevî pîroz be. Te kari xweş me re bidi naskirin vê kî me re ye? Seyd Remezan. Serçava. Sax be Xwedê ji te razî be xakê. Belê birêz îro mêvanê me hunermend Qasim Xeybê me rê çi daxwazî te hene? Bi Xwedê daxwazê min ez silava we dikim ewelen. Gelek spas. Û lavkekê min jî heye li Dêrikê de ez Seyşa Dêrikê ez silava li wî jî dikim. Belê cejna wê pîroz dikin. Û cejna Kurda tebî pîroz dikim ez strankî dixwazim. Keremek. Stranek ya Şivan Perwer ya ku dibê we hatin pêşmergê me. Temam. Ser çavê me. Wey sax be çavê te hezar salî be. Belê de em tê vê stranê diyarî kê bike? Xwedê diyariyê we dikim û diyarî kurde gişî dikim. Ez diyarî qencî çi kurdikî qenc ez diyarî wî dikim. Diyarî lawkê xwe dikim li Dêrikê asayîşê de hinek li Libnanê ne. Belê em gelek spas bûn ku me dengê te kir. Sax be. Spas ser telefona te. Belê mamoste, daxwaza wî stranek Şivan Perwer, Keremik Seyran. Belê mamoste, ez dixwazim ji te bipirsim ti helwest yan jî mewqifeke taybet bi te re derbas bû? Li daweta li şayet. Di huneriya te de. Xwedê ez çi bêjim ev Tiştî wilo xweş bi te re derbas bûbû dîna di bîra te de bû. Em te dît cana xitiyarê me gelekî nizanin bilîrîn. Ew jî kî ya weke dibêje hendesa sotî efayê eşwayî çikî war derdikeve ya eşwayî. Em li dawetê bûn û germ bû bûk û zava dakete nîvê. Yani heka me pîr bû da diya zavê bû ya bûkê bû nizanim. Elmuhim piçikî mezin bû bi emir. Re berê bîr nedibir ku ino deng diva da derdikevê. Lê niha bi erdê ku daweta ev deng derdixe. Çû berê xwe çû meza paz da çû cem baflerê bafleya ku deng de. Û çû cem û dîviyê. Rabû ji ket ama dawet sekinan. Bravo. Belê mamoste Kerem ve kisrana Şivan Perwertê. Wa hatin pêşberkê me şal û şapên bejnewan Ew ên ronya çavê me çek û reflê milê wan Wa hatin pêşberkê me şal û şapên bejnewan Ew ên ronya çavê me gulê sor dilên delal. Hevra min bikin dîlan, cejn û şahî û seyran. Hevra min bikin dîlan, cejn û şahî û seyran. Bir jin min biktir hatin, ey pêşmergê Kurdistan. Bir jin min ser sera hatin, ey pêşmergê qehreman. Wa hatin pêşmergê me, şal û şabil bejnewan. Ew ên ronya çavê me, gulê sor dilên rezwan. Gelek spas dengê te her hebe. Mamoste berî vê stranê me behsa şoreşa Sûrî dikir û bandorayê li ser hemû miletan û taybetî ser hunermendan. Gelek hunermendên me ê Rojavayê Kurdistanê derketin dervê welat. Gelo tu dixwazî çi bêje? Te jî xwe hezir kirî derkeve wek wan ya te xwe li vir asê girtiye? Wela min xwe hezir kiriye ku ez bimêrim. Ê gelek baş e. Ew tiştê ji tî got girêdayî bi Qamişlo bi mîn heya ana çi bû ew tişta ya? Bi Xwedê win in pêşî. Ev ev rûniştina we ya û û dît yanî cewê Qamişlo ya, ava Qamişlo ya, şîmet û rûmet û kerameta Qamişlo ya. Yanî welatek yanî hem hem jî welatî têr nebûne bi rastî. Yanî çi bêjim xwe hika wê delanî. Merev zaroka ku çêdibî ne di hembêza diya xwe de têr henan û û şîr û û yanî çi bêjim yanî ê ne ji welatê xwe têr bê bi xwe de ji welatê êrî xwe têr nabin bi rastî. Ev e nerîna min. Belê te dixwaze ji wa hunermendar bêje çi ê ku derketin devê welat? Ê bi xwedê bi rastî ê ku derketî ji welat jî hêviya me ku welat bala wa de bê. Dayikek weke dayikê wa hembêz bike ji bîr nekin welatê xwe. Ma me çi bêjin wana ke bi rastî rewşeke pir xirab e bi xwedê ne hunermend e tenê baze. Tê dibînê yekî bijîşk bê yanî doktor bê yekî Yekî xwedî bawername bê yanî şahideke mezin pê re bê ulema û xuberaê me teva bazanê ê zanyarê me û danyarê me û helbestvanê me û hunermendê me ji hemû fîatê vî mujtemeyê bazane bi rastî. Ne ku hunermenda tenê baze. Lê em ê çi bêjin wana bi rastî? Çûn û Ana li xwe Ewropa ne rastî. Belê mamoste di navberê te got. Ewropa nabînim hel mana nexweşka ev welat xalî benî vala hiştin nûr nexweşka rastî. Belê mamoste ana di navberê te got stran ki ê xwe bêjim ya Fatê. Fatê serçavan. Çavneyî. Fatê tu jî bilîka çivatê. Xeta min xwendevan e, zar şîrîn dilovan e, Hikir li ser lêvan e, û dil kevê bênavê. Xeta min xwendevan e, zar şîrîn dilovan e, Hikir li ser lêvan e, û dil kevê. dikevê Jîrê û ev û Fatê Çavşînê bedewê Beheqe çêlê kewê Herkes rakir ji xewê Jîrê û ev û Fatê Hêvî FM li ser pêla 100.5. Gava hatî birêve bi lezra xwe pêve Maçek danê ji malê re Roşim ava heyatê Gava hatî birêve bi lezra xwe pêve Maçek danê ji malê re Roşim ava heyatê Desta têxim destê te Her dem bêjim restê te.